Niha ev her du hefteyên hane ku em tê re derbas dibin, hefteyên dijwar, piştî ku Qesede ji herêmên em bibêjin Reqa û Dêrezorê vekişiya, gelek grûpên çete di bin navî artêşa Sûriyê de, di bin navî em bibêjin ew de eşîr êlê Ereb de êrişî Kobanê dikin. Di rastiyê de evana ne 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 ew in, ne artêşeke hane ew em bibêjin sîstematîk e. Eva em bibêjin mixtureke ji ew ê ji kesên hane nijadperest, kesên şofonîst, kesên tundrew, em bibêjin endamên ê DAIŞ'ê ê berê û ê niha dixwazin Kobanî dagir bikin û miletê Kurd jî qir bikin. Yanî tiştek li Rojavayê Kurdistanê nemîne bi navê kêşeya Kurdî li ew e li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wê jî metirsiyeke mezin heye. Tevî ku li aliyekî berxwedan heye lê lê gelek alî tê de beşdar in. Meselen Tirk tê de beşdar in. Hemî hemî ew hemî em bibêjin grûpên ê çekdar ê ku li Sûriyê şerî berî demeke şerî hev dikirin hat ser Kurdan bûne yek e. Ji ber wê ji ber wê yekê jî pêwîstî heye ku ewek çi be ku alîkariya hane navdewletî ji bo Kobanî were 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 organîzekirin. Kurdên li derva em bi kesên demokrat, kesên rayedar, Niha li kongresê ewek tê kirine projeyek tê amadekirin. Ev proje em nizanin naveroka wê çi lê cî cî ew e, cî şanazî ye û cî rehetî ye hinekî. Ji ber pêwîst e niha û şinda Kurd werine parastin bi şêweyekî qanûnî. Xetek, sînorek ji Kurdan re bêli bibe û mafek ji Kurdan re were diyarkirin. Di vê çarçoveyê de Kurd xwe birêve bibin, Kurd jiyan bikin, Kurd jiyana xwe rojane birêve bibin. Rê hîro pir û pir zehmet e, pir û pir zehmet e û ne pêkan e. Ku careke din Sûriyeke merkezî çê bibe û di bin banê wê wa nîzama hane cîhadî de a tundrew de Kurd û pêkhateyên din careke din jiyana xwe bikin. Eva xalek. Xala dudiyan tiştên hane pêwîst ê ê ê lezgîn alîkarî meselen tune ne. Alîkarî ku tê jî alîkariyeke hinekî dikanî bê bê wate ye. Meselen ji bo Kobanî gereke berî her tiştî embargo rabe, dorpêç rabe, bihêlin ku Kurdê hane li derva yan jî ji Başûrê Kurdistanê ji Bakur alîkarî were. Pêwîstîn hanek tene xwestin ew pêwîstiyana were ne tenê avê vexwarinê û tiştîn hane bê wate werin yanî ew fiyol gerek e, em bibêjin kel û pelên ê bijîşkî gerek in, Yanî gelek tiştên hane ê jiyanê ê rojane gerek in gerek e vana werin. Lê ji wê bîtir weke min gotî gerek e Kurd werine parastin û şêweyeke qanûnî Kurd tê de di çarçoveyeke de jiyan bikin. Ji ber ne pêkan e ku careke din di sî di bin banê welatekî navendî de yekgirtî de Kurd û pêkhateyên din karin jiyan bikin.